Serokê Rûsya Vladimir Putin gote Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo peywendiya wî ya telefonî digel Serokê Amerîka Donald Trump hander bû bo pêşvebirina têkiliyên her du welatan. Lê nakokî di navbera Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov û yê Amerîka li konferansa rojnamevanî de bi aşkira xuya kir, bi taybet li ser programê navokî yê Îranê. Em bi hêvî ne ku Îran siyaseteke asayî bi rê ve bibe û ev daxwaza me ye. Me givaş li ser rêberatiya Îranê bi kar îna bo vê meremê. Em ne li şerekî digerin digel Îranê. Her wisa me bo Îranê ron kiriye her hêrişek dijî berjewendiyên Emrîka dê bersiv hebe. Rûsya nîgeran e li ser belavkirina hêzeka mezin a Amerîka li Rojhilata Navîn ji sîstemê mûşekên Patriot, gemiyên firokehelgir USS Arlington û USS Abraham Lincoln û firokên B 52. Ev hêze hatine belavkirin piştî ajansên agahiyên haydarî gefên Îranê dijî hêzên Amerîka bûn. Lê şîretvanê Serokê Îranê Hesen Ruhanî bizavên Amerîka bi amadekariyên şerî dibînit. Hesameddîn Aşna li ser Twîtterê peyamek bo Serokê Amerîka Donald Trump hinart û got, Te rêkeftineka baştir dixwast, lê niha tu karê şerî dikî. Ev e dê çê bit li dema tu guhê xwe bidiye xwedanê simbêla û mebesta wî John Bolton bû. Karbidestên leşkerî yên Amerîka dibêjin beşek ji wan gefan guhartina gemiyên bazirganî bo gemiyên leşkerî ku hêzên pasdaran mûşek li ser çendîn wan gemiyan danayne. Lê efserekî bilindî hevpeymaniya dijî DAIŞ'ê tiştek dî dibêjit. Heta niha ti gefên hêzên ser bi Îranê ve li Îraq û li Sûriyê dijî me tune ne. Piştî vê daxuyaniyê Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon ragihand, gefên rast û dirustên Îranê hene û li ber destê Ajansa Agehiyên Amerîka CIA ye. Ev e li demekê tevaya hêzên Amerîka li Iraqê û Sûriye di amadebaşiyê de ne. Balyozê Îranê li Berîtanya dibêjit, Îran amade ye bo her pêşhatekê û eger Amerîka dibêjit ew şerî naxwazit, lê raport hene dibêjin Amerîka nexşa hevrikiyeka leşkerî heye û Îranê çi dest Di hêrişên dijî gemiyên petrola Siûdiye nînin. Mixabin eve ne tiştekî nû ye. Her kêşek hebe Îran tête gunehbarkirin. Îran zor giringiyê didete aştiya herêmê. Ev êrişên li ser gemiyên Siûdiyê me jî hestiyar dike. Rojnama New York Times ya Amerîkî raportek li ser zarê karbidestên leşkerê Amerîka belav kir û tê de dibêjit, Amerîka nexşa hinartina 120,000 serbazan heye, lê Serok Donald Trump got, ev nûçeye ne rast in. Lê ev bû mijareka Kongresê Amerîka. 120,000 leşker li Rojhilata Navîn, ev raport cihê nerazîbûnê ne. Ev çi stratejiyê tê kirin? Rêberê Olî yê Îranê Elî Xameneyî li ser televîzyona fermî got, Çi şer digel Amerîka çênabin derbarey pirsa navokî û programê mûşekan û piştgiriya alîgirên Îranê li Iraqê û Sûriye û Yemenê û piştrast kir, careka dî danûstandina jî ligel Washington li ser rêkeftina navokî naket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.